هرچند rewşa Rojavayê Kurdistanê ji tevaya buwaran ve beref xirabûnê veçû lê ya herî xirabtir ku rewşa tendurustî li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî metirsîdar têk çûye. Rojane bi dihan zarokên ku rasî nexweşiyên giran û metirsîdar hatine serdana Şamê dikin. Wesmal Eşaî pispora nexweşiyên Penceşêrê û bi taybetî penceşêra girêkan dibêje rêjeya tûşbûyên nexweşiya Penceşêrê di nava zarokan de bêhtir bûye. Rojane ew pişikînê ji bo çendîn haletên Penceşêrê ji bo zarokan dike. Pispora nexweşiya Penceşêrê ku li nexweşxaneya Ibn Nefîs li Şama paytexta Sûriyê kar dike dibêje nexweşiya girêkên Penceşêrê li parêzgehên Heseka Reqa û Dêra Zorê bi awayekî metirsîdar belav bûye. û ew rojane 3 ta 40 zarokê pişikînîn dike. û ev jimare rojane di dema niha de û di pêşerojê de metirsîdar dide xuya kirin. Heroha Wesmal Eşawî got ku sedemên belavbûna nexweşiya girêkên Penceşêrê di nav zarokan da bi wê çendê vedgere ew jî ji ber ku li wan parêzgehan bi awayekî netendurust petrol tê wergirandin da ku gaz û gaz, mazot û qîr û tevaya madeyên ku ji petrolê têne durustkirin werne derxistin. Heroha li Eşawî got ku ji ber bikaranîna çekên pêşketî û lêzerî di şerê terorê da û gropan de li wan navçeyan ev nexweşî di nav zarokan de belav bûye. Pispora navhatî got ku ji ber kêmbûna derman ew gelek astengiyan ji bo çareserkirinê dibînin. Ku ji ber giraniya têçûya çareseriyê nexweş nikarin ji demê xwe de vegerine nexweşxaneyê da ku çareseriyê wergirin. Herweha Wesmal Eşawî daxuya kirin ku têçûya her celseyeke pişikînî û çareserkirina nexweşî heta $3000 û ev çend bargiraniyê li ser hemû aliyekî durust dike.